Ez hêvîdarim hûn baş in ve hemiyan ji dil silav dikim. Niha li Îranê di van keliyên pêş me de her deqe mümkün e sê însanê me werin darvekirin ji aliyê rejîma Îranê ve. Merû çawa bike ve nava hereketê ez nizanim. Lê meselekî pir mühim e. Ew meseleya jin jiyan azadî de însanê ku hatine girtin hejmara wan pir zêde ye. Îro li zindanên Îranê ne roj bi roj dereqê wan de biryara darvekirinê tê dayîn. Dadgeha Îranê biryar dide û tê pêkanîn. Hêzên navnetewî nakevin dewrê. Milletê me Kurd nakevin dewrê. Piraniya van kesan Kurd in. Çi dibe ez nizanim. Ama hereketekî giştî ya gelî lazim e. Yan jî mirov bi şiklekî van îdama bide seknandin. Niha di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin agahiyan bidim we krîzekî nû çêbû di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Ev jî hilbijartinan eleqedar dike. Niha rejîma Şamê biryar daye hin hilbijartinan pêk bîne wekî formalîte ji bo rêya giştî ya cîhanê bixapîne, ji bo xwerewa nîşan bide. Hilbijartinan pêk dîne di meha îlonê de. Lê ne li Rojavayê Kurdistanê ne li Swêdayê sandiq danayîne wana dibêje ev heremên ne ewlene. Halbuki heremên herî ewle ê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê ye. 14 salan li wê derê ewlekarî bicîhibiye, aramî bicîhibiye, nîzamek heye. Niha daxuyaniya dawî ya Rêveberiya Xweser heye, di derbarê Rêveberiya Şamê de, di derbarê van hilbijartinan de zimanek balkêş e, yani rêlber krîzekî nû vedike. Ji xwe helwesta Sûriyê rêlber krîzekî nû vekiriye. Rêveberiya Xweser jî bersiv didin. Rêveberiya Xweser bang li civata navnetewî kir, bang li netewên yekbûyî kir, hilbijartinên li Sûriyê nas nekin. Ev bangekî mühim e. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê ragihand ku hilbijartinên ku hikûmeta Veguhêziya Sûriye amadehkariya wan dike, ne demokratîk in bi tu awayî vîn îradeya milletê Sûriyê nîşan nadin. Hikûmeta Veguhêziya Sûriye biryar dabû îlona îsal yani meha pêşme hilbijartinên parlamentoyê li dar bixe amadekariyên wê jî didomin. Rêveberiya Xweser li ser van hilbijartinan daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye. Ragihand ku ev hilbijartin nedemokratîk in. Daxuyanî îro hat belav kirin. Ji ber vê hema bilez û bez em dixwazin naveroka vê daxuyaniyê bu ara parve bikin. Hemû gav li dijî armancên şoreşa Sûriyê bûn. Daxuyanî nivîskiyê Rêveberiya Xweser bi vî rengî ye, bê ku şîrove bikin, bê ku gotinekî ji nav derbixin, ez hema temamê vê daxuyanî ji we re pêşkeş bikim. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê dibêje piştî hilweşîna rejîma Esed heta roja îro ku bi konferansa diyaloga neteweyî, bi avakirina hikûmeta demkî, ragihandina danêzana destûrê û îro ragihandina hilbijartinên parlamentoyê li Sûriyê hemû gav li dijî armancên şoreşa Sûriyê bûn. Armanca şoreşa Sûriyê pêkanîna edaletê, pêkanîna demokrasî, wekhevî, pêkanîna azadiyê ji bo tevahî pêkhatiyên Sûriyê bû. Sûriyeyan, milletê Sûriyê di oxira bi destxistina mafê hemalatîbûna rastîn de bi taybetî mafê namzetbûnê ji bo xebat, dengdanê di hilbijartinên azad û şeffaf de canê xwe feda kire. Lêbelê em dibînin dîrok xwe dubare dike. Ev heqê me, ev maf carekê din ji hemû Sûriyeyan şûn ve têstendin. Ji ber ku ev hilbijartin nedemokratîk in bi tu awayî îrade vîna gelê Sûriyê nîşan nadin. Ji bilî berdewama marjinalîzekirin û dûrxistinê ku Sûriyeyî di 62 salan de dibin desthilatariya Baasê de kişandine tiştekî din temsîl nake. Yani ev çi tesîl dike? Dûrxistina civakê ji Rêveberiyê. Yani weke sîstema Baasê, firqî tune, duê manê de dibêje. Li darxistina qaşû hilbijartinan di vê demê de dûrxistina nîvê milletê Sûriyê ji vê prosesê ye. Çi bi rêya koçberiya bi darê zorê be, çi jî bi rêya polîtîkayên sîstematîk ku armanc dikin rê nedin beşdarbûna hemû pêkhate û hêzên çalak di şekilgirtina pêşa roja welet de be. Ev dûrxistin bi serê xwe delîleke bi guman e ku qaşû hilbijartin gaveke şeklî ne bersiv nadin daxwazên çareseriya siyasî ya berfireh ku pêdiviya Sûriyeyê ne. Ez vê dubare bikim
hevokekî dirêj e lê girîng e. Li darxistina qaşovan hilbijartinan di vê demê de dûrxistina nîvê Sûriyeyan ji vê proseyê ye. Çi bi rêya koçberiya bi darê zorê be, çi jî bi rêya polîtikayên sîstematîk ên ku ji xwe re kirine hedef yani armanc dikin rê nedin van tiştan. Rê nedin çi? Armanca van hilbijartina ew e. Rê nedin beşdarbûna hemû pêkhate. Beşdarbûna hêzên çalak di şekildana pêşaroja welet de. Ev dûrxistin bi serê xwe delîleke bi guman e ku qaşû hilbijartin gaveke şeklî ne û bersiv nadin daxwazên çareseriya siyasî ya berfireh ku pêdeviya milletê Sûriyê pê heye. Yani bi temamî hilbijartin formalîte ne. Yani gavekî şeklî ye yani. Em dixwazin destnîşan bikin, rêveberiya Xweser dibêje. Em dixwazin destnîşan bikin. Bi navkirina herêmên me wekî ne ewle ya ji bo rawekirina siyaseta înkarkirina zêdetirî 5 milyon Sûriyeyî ne rast e. Ji ber ku herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê yani Rojavayê Kurdistanê li gorî herêmên din yên Sûriyê ewletir in. Em weke beşekê yekgirtî yê Sûriyê û gelê me em her tedbîr yan jî biryarek ku bi zihniyetekê yekalî ku qurbanî û mafê rewayên hemû pêkhateyan paşgoh dike red dikin. Em ê bi pêkanîna tu biryarek ku di çarçoveya vê rêbaza dûrxistinê de hatiye dayîn pê re eleqedar nebin. Em ê van hilbijartinan wekî girêdayê gel û herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne nebînin. Yani me eleqedar nake tu biryarekî wan em ê bicih neynin. Em bang li civata navdewletî dikin. Em bang li netewên yekbî dikin. Van hilbijartinan nas nekin. Hatta tu eleqa van hilbijartinan bi biryara 2024 ya netewên yekbî jî tune ye. Di dawiyê de em carekê din diyar dikin. Çareseriya li Sûriyê di dubarekirina polîtikayên berê de nine. Bi dubarekirina polîtikayên berê problemên îro yên Sûriyê nayîne çareserkirin. Berova jî bi pêvajoyeke siyasî berfireh ancak mümkün e ku hemû Sûriyeyî bê ku li girêdayîbûna wan û îradeya wan ya azad binêrin beşdar bibin. Armanca me ew e em Sûriyeyeke demokratîk, pirreng, ne navendî ku mafek însanan garantî bike, asoyên aştî û aramiyê veke ava bike. Armanca me avakirina Sûriyeyekê bi vî şeklî ye. Hevanla. Êdî hûn çawa dibînin nizanim krîzekî ciddî ye di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Şam bi tuwa wê xwenêz nake. Hêzên navdewletî jî nakevin navberê. Êdî mesele vê gavê ew e hevanla. Em bidomînin bi nûçeyên din. Ka em binêrin di demên pêş me de mesela Rojavayê Kurdistanê jî xwest di nava xwe de hilbijartin pêkbîne sala borî di Tebaxê de dewleta Tirkî ket navberê nehîşt. Ew dewleta Tirk ku hilbijartinê li Rojavayê Kurdistanê qedexe dike zorê dide ser Şamê ji bo hilbijartina pêkbîne. Yani ew jî zanin ku hilbijartin pergaleke rewakirina rewşa îro ye. Em bidomînin niha şiddeta rêveberiya Şamê ya li ser temamê milletê Sûriyê didome. Di vê navberê de hatiye plankirin di dawiya meha îlonê de bi İsraîlê re peymanekî mor bikin. Di çarçova vê peymanê de xweseriya Swêdayê êdî garantiye xuya ye ku dewleta Tirkiye nikare zextê bide ser rêveberiya Şamê. Dewleta Tirkiye nikare pêşî li İsraîlê jî bigire. Milletê Dürzû û İsraîlê li hev kirine ku xweserî îlan bikin li Swêdayê. Yani Sûriye dibe dewletekî federatîv. Êdî ev mecbûr e. Milletê Kurd jî, milletê Rojavayê Kurdistanê jî, kîjan millet dibe bila bibe, ew ê jî di vê çarçovê de xweseriya xwe ya hey bigînin statûyekî. Çara wî tune ye. Yani piştî vê saetê tu kesekî ranabe entegrê pergala îro ya Sûriyê nabe, entegrê van çeteya nabe. Raporên navnetewî hene.
nişanê me didin ku rêveberiya îro ya Şamê ji çeteyan pêkte, ji terorîstên berê pêkte. Yani bi guherîna şiklî ev mesele çareser nabe. Yani wisa ne. Ji ber vê li bendê bin. Yani Rojavayê Kurdistanê bi zimanekî dîplomatîk heta ji dest tê hewl dide atmosferekî erênî ava bike rê li ber şerveneke. Yani rêveberiya Xweser di vê demê de naxwaze bi daxuyaniyên xwe rê li ber provokasyonekî dewleta Tirkiye vê bike. Bahane bide destê dewleta Tirkiye. Li mana digerin ji xwe. Tam di vê demê de. Ez ji we re tişek bêjim. Mesela anha li İmraliyê jî sedemê ku hevdîtin tunene yan jî hevdîtin gelekî kêm in Rojavayê Kurdistanê ye. Li wê derê dîsa cengekî ciddî heye. Tekuşînekî heye. Zextekî heye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ama berxwedanek jî heye. Ji ber vê em dibînin dîsa krîz derdikeve. Yani krîza ku em dibînin di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de derdikeve, aynî krîz di navbera İmraliyê û Enqereyê de jî derdikeve. Yani ev hemî girêdayê hevin. Wisa ye. Tevî ragihandina Agirbestê jî li Swêdayê ewlehî aramî çênebiye. Li gundewarê Swêdayê nêzê bajarokê El Sala û Til Hedîd teqînekî mezin rûda di aynî demê de balafirên şer ku tê texmînkirin yên İsraîlê yên İsraîlê ne li asîmanê aynî deverê digeriyan. Li gorî çavkaniyên heremî êriş li dijî xaleke hêzên hikûmeta veguhêz pêkatiye di encamê de kuştî birîndar çêbûn. Her wiha li parêzgeha Swêda jî ji ber dorpêçê pêdiviyên jiyanî nayêne peyda kirin. Ji ber ku kêmbûna kelûpelên bijîşkî nexweş jiyana xwe ji dest didin. Yani wê derê derman kêm in nexweş jiyana xwe ji dest didin. Kêmbûna kelûpelên bijîşkî heye. Hevan no endamekê komeleya Estîqa ya nexweşxaneya gurçikan ragihand li Swêdayê maddeyên pêwîst yên şûştina gurçikan kêm biye dibêje hikûmeta veguhêz li dijî vê parêzgehê li dijî Swêdayê li dijî sektora tenduristiyê siyaseteke sîstematîk dimeşîne. Komeleya Estîqa ya nexweşên gurçikan bang li civaka heremî al Swêdayê kir, bang li kesên li dervê welêt kir, bang li rêxistinê peywendîdar kir, ji wan re derman, madde, cihazên şûştina gurçikan peyda bikin. Eger nebe çi dibe gelek nexweşên din ên li ber mirinê ne wê jiyana xwe ji dest bidin. Li gorî dezgehên çapemendiyê yên xwecihî ji ber dorpêça îro ya li Swêdayê 5 nexweşên gurçikan ji ber ku di wextê de emeliyet nebûne jiyana xwe ji dest dane. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye Sorê jî ragihand ku hêjmara kuştiyan ji destpêka şerê Swêdayê ve heta niha giştiye 1709 kesan. Yani İsrail dikare destê alîkariyê bigîne Swêdayê. Yani çi manake nizanim. Yani İsrail jî dixwaze li Swêdayê hinek problem zêdetir bibin. Ji bo bikaribe zêdetir siyaseta xwe bimeşîne. Ku em binerin di dawiya meha îlûnê de wê rewş çi bibe. Hevan no ezana derbarê van meseleyên îdamê de jî agahî bidin we li İranê sê girtiyên siyasî yên ku di her keliyê de dikarin bêne darvekirin hene. Rêxistina mafê mirovan ya Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku doh sê girtiyên siyasî yên bi cezayê darvekirinê hatine mehkûm kirin hatine veguhestin ji bo zindanên cuda. Em navê wan ji we re bêjin. Peyman Sultanî 30 sal ye, Elî Soran Qasîmî 28 sal ye, Rojgar Begzade 42 sal ye, bi şêweyeke neyasayî ji girtîgeha Urmiyê ji bo girtîgeha giştî ya Sûcanê hatin şandan. Ev xeterî ye. Tê wê manê ku ber vê îdamê ve dibin. Mesele ew e. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku saziyê mafê mirovan vê hewldanê weke gefeke eşkere li dijî parastina jiyana wan binav dikin. Rêxistinê de aynî demê de ragihand veguhestina girtiyên siyasî ji Urmiyê binpêkirineke eşkere ya mafê mirovan e. Hate diyarkirin malbatê her sê girtiyên siyasî ji bo zelalkirina rewşa zarokê xwe çûne serdanê. Serdanekî rayedarên dadwerî û ewlehî ye. Li heta niha tu bersivekî negirtin ji derheqê zarokê xwe de. Her sê girtiyên siyasî Peyman Sultanî, Elî Soran Qasîmî, Rojgar Begzade,
Dedema serhildana jin jiyan azadî de jalî hêzên rejîma Îranê ve hatibûn binçavkirin. Proseya darizandinê jî li dadgeha şoreşî ya Urmiyê bi awekî neadîlane pêk hatibû bê amadebûna awqatê wan hatiye birêvebirin. Her sîgirtî bi sûjbariya serhildan avakirina komên li dijî hikûmetê pêwendî û komployên li dijî ewlehiya netewî propagandaya li dijî dewletê bi cezayê darvekirinê hatine mehkûm kirin. Bala welê ye sûjbariya li dijî Kurdan li her derê cîhanê aynî ye. Li cem dewleta Tirkiye wisa ye. Kurdekî wextê tê mehkemekirin ji bo perçebûna axa Tirkiye, Kurdekî li Îranê tê mehkemekirin li dijî ewlehiya netewî propagandaya li dijî dewletê. Ya propagandaya li dijî dewletê mafekî demokratîk e, mafekî însanî ye. Wextê ku pergalê rexne dikim. Muxalefet cî ku muxalefet lê tune be mirovahî lê heye. Rê bidin muxalefetê ya. İja ev her sî xortên me dibe ku di her keliyên pêşme de werin darvekirin, ev xeterî heye. Hakikaten merû çawa bikeve nava hereketê nizanim. Ama êş û janekî ecêb ketiye nava dilê me, êdî organizasyon jî kêm. Yani meş û mîtîng ku têne li darxistin ji bo çi ne nizanim, ama van meseleyan dibe merû derxe pêş. Bi taybetî meseleya ziman li Bakurê Kurdistanê dibe merû pir caran derbixe pêş. Mesela mîtingekî li Wanê hatiye çêkirin, divê armanca sereke ya vê mîtingê pêşxistina zimanê Kurdî biya, şermezarkirina komîsyonê biya, vekişîna ji komîsyonê biya. Ew komîsyona ku zimanê Kurdî qedexe dike, merû di wê komîsyonê de cih nagire. Yani ez wisa dibînim. Hevana ez xatir ji we bixwazim. Di demên pêşme de bûyerên giring wê çêbibin. Di derbarê vê daxuyaniya dawiya reveberiya Xweser de ez li bendê me hin tiştên nû çêbibin. Amerîka wê daxuyanî bide. Yani bi vî şiklî nabe yani. Bi vî şiklî nabe. Amerîka jî dibe derheqê Kurda de dî siyaseta xwe zelaltir bike. Welatên Ewropayê xwe bêdeng in. Çima bêdeng in nizanim. Yani anha tiştek ku zorê me diçe dewleta Tirkiye anha biye xwedî înisiyatîf. Dewleta Tirkiye pir bi rehetî dikare civînê li Parîsê betal bike, dikare rê nede hilbijatinê li Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirkiye hakimiyeta xwe ya li ser rêveberiya Şamê gelekî zêde kiriye ve ya ne ji bo menfaetê Kurdan e. Ez xatir ji we dixwazim hevanno heta saetên pêş me. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.